Doh li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnên giran di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê û çekdarên DAIŞ'ê li derdora taxên Kurdan, her wiha di navbera hêzên rejîmê û çekdarên DAIŞ'ê rû dan. Li gorî zanyariyên hatine bidestxistin, got çekdarên DAIŞ'ê hewl dan ji aliyê navçeya Dûla Bi'wêz ve derbas bibin, lê hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê rê nedan wan û di encam de şer û pevçûnên giran rû dan. Her wiha kes nenenas gule berdan taxa Kenîsa Aşûrî, her wiha gule berdan avahiya postê an ku berîdê û ew yek bû sedema tevgereke amadebaşiyê di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve li wê navçeyê. Li rojhilatî bajêr jî li derdora gundê Felaha şer û pevçûn di navbera hêzên YPG'ê û çekdarên DAIŞ'ê derketin û hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê li wê navçeyê pêşve çûn. Her wiha Asayîşa bi ser partiya PYD'ê ve ragihand ku wê girte li ser şaneke razayî ya rêxistina DAIŞ'ê. Di dema ku xwe amade dikirin ku êrîş û teqînan li Hesekê pêk bînin û Asayîşa navborî dest danî li ser çek û bombe û komputer û kel û pelên serbazî ku bi wê şana razayî re bûn, lê endamên wê şanê karîn birevin berî ku ew Asayîşa navborî derbasî cihê wan bibe. Her wiha li gundê Til Tewîl yê ku du kîlometran dikeve bakurê bajarê Hesekê, Hêzên bi ser partiya PYD'ê ve dukanên wî gundî girtin, bi bihaneya ku komkirinên ne pêwîst li pêş wan dukanan çêdibin, nexasim cihê enternetê û çûn û hatin bi otombîlên serbazî ji aliyê hêzên bi ser partiya PYD'ê ve li nava kolanên wî gundî pêk hatin. Ji aliyekî din ve hîn şer û pevçûn di navbera hêzên rejîmê û çekdarên DAIŞ'ê bi çekên giran berdewam in. Ku hêzên rejîmê rê nedan hewldana çekdarên DAIŞ'ê ku derbasî zeviyên Hebo bibin. Her wiha hêzên rejîmê taxa Neşweya Rojava û Vîlatên Sor topbaran dikin. Her wiha li taxa Xwêran li başûrê bajêr agir bi sedema hewnekê bi avahiya rêveberiya nifûsê ket û agirkujên rejîmê karîn wî agirî vemrînin.